Wê siyaseta Serokê Amerîka Donald Trump ji bo Sûrî çi be? Ew ê çawa nêzîkî Kurdan bibe? Wê siyaseta xwe ya berê bi rê ve bibe yan jî bi serê wî de tiştekî din heye? Taximên nêzîkî Trump eger ne hemû bin jî piraniya wan dostên Kurdan in. Li dijî wê yekê ne ku Tirkiye êrişî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike. Yek ji wan kesê nêzîkî Donald Trump rawêjkarê wî yê berê Doktor Welîd Faris e ji Washington ji Amerîka mîvanê min e. Doktor Welîd dema te xweş be û bi xêr hatî. Spas ji bo we û ji bo mêvandariya we. Doktor Welîd min xwest destpêkê vê bizanibim. Donald Trumpê nû Serokê nû yanî Donald Trump wê ferqa wî ji Donald Trumpê yekem hebe yan na? نعم، إدارة الرئيس ترامب. Belê, îdareya Serok Trump di gera duyem de ku piştî çend rojan dest pê dike, dê ji gera yekem cudatir be. Ji ber ku gera yekem de krîzên navxweyî li Washingtonê hebûn ku bûn asteng li pêşiya bicîhanîna hemû planên wî. Li gel ku tê zanîn di warê siyaseta navxweyî, aborî û derve de destkeftiyên wî yên mezin hebûn. Lê di gera duyem de gelek ders hene ku fêrî wan bûye. Lewma em bendewariya gereke duyem a stratejîk in ji bo îdareya duyem a Trump. Baş e. Ev taximê Donald Trump baş agahdarî Rojhilata Navîn in, yanî siyaseta Rojhilata Navîn, taybetmendiyên Rojhilata Navîn baş nas dikin? سؤال ممتاز. Pirseke gelekî baş e. Şansê min hebû ku ez bi xwe piraniya yên ku di navenda biryara siyaseta derve û ewlehiya neteweyî de ne nas bikim. Ez ê tenê qala çend postan bikim. Wezîrê Parastinê yê nû dema ku kongreyê pejirand, em wî nas dikin û nêrîna wî ya li ser Rojhilata Navîn jî dizanin. Her wiha em Şêwirmendê Ewlehiya Neteweyî jî nas dikin. Ew Rojhilata Navîn nas dike û li wê herêmê xizmet kiriye. Em berpirsê nû yê nehiştina terorê yê Qesra Spî jî baş nas dikin. Û em bîr û baweriya wî ya li ser metirsiyên terorîstan jî dizanin. Her wiha serokên dezgehên din jî. Ez dikarim wek şêwirmendê Trump di kampanya hilbijartina yekem de bibêjim ku ev tîm ji her tîmeke ku min an gelê Amerîkayê ew nas kiribe, bêhtir şarezayiyên herêmê ne. Niha di derbarê rewşa li erdê de bêguman pêwîstiya Serok Trump bi tîmeke bi vî rengî heye, polayî û bi şiyan, ji ber ku rewş li Rojhilata Navîn gelekî guheriye. Rewş îro gelekî zehmettir e ji dema ku sala 2017 hat Koşka Spî. Lê ez bawer im ku tevî van hemû rewşên pir dijwar jî, bi taybetî ya li herêma heyva bîber çêdibe, ango Iraq û Sûriye û Lubnan û şerê Xezzeyê û ev hemû dosye ji berê zehmettir in. Lê ev tîm bi baweriya min tê digihe ka çi diqewime û çavdêriya bûyeran kiriye û ji bo rûbirûbûna astengiyan jî amade ye. Meselen tu wan siyasetmedaran baş nêzik ve nas dikî, demekê rawêjkarê Trump bûyî. Ew kesên ku niha di tîma Trump de cih digirin, Bi rastî helwesta wan piştî ku bibin berpirsên îdareya nû ya Amerîka wê heman helwest be berî ku bibin berpirs wê helwesta xwe ya berê biparêzin? أولا على الصعيد المعرفة الشخصية. Yekem, li ser asta nasîna kesayetî ez bi tevahî dizanim ku her hizreke guherînê di ser de tê. Her kesê ku di postên bilind û neteweyî de werine damezrandin, wek ewlehiya neteweyî û pêwendiyên derve û wezareta derve û berevaniyê û Qesra Spî û dezgehên îstixbaratê û û tevra balyozên nû li Encumena Ewlehiyê û bêguman dezgehên ewlehiya neteweyî yên navxweyî jî, van hemûyan berê bi hev re kar kiriye. Tişta herî girîng ku ez dibêjim ew e ku hemû çavkaniya metirsiyê fêm dikin. Bi taybetî li ser hevalbendên me yên li herêmê weke Ereb û Îsraîlê. Em îro dikarin bibêjin ji Kurd û komên din û civakên medenî jî. Ev tişteke pir girîng e da ku Serok Trump bikare biryarên jîr bide ku nakokiyên navxweyî li ser bîr û baweriyên stratejîk çênebin. Ev tişteke bi baweriya min divê gelên herêmê pê dilxweş bin. Lê weke min got, îdareya berê ku vêga bi dawî hat, salên gelekî zehmet hebû ku tê de rûxandina Efxanistanê, vegera Talîbanê û Talîban jî hema hema nola DAIŞ'ê ne. Endamên DAIŞ'ê ne. Tişta li Ukraynayê qewimî, şerê Ukraynayê û bêguman şerên piştî heftê çiriya pêşîn, van hemûyan rewş li ser asta hikûmî li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hejand. Em niha hêvîdar in ku tîma Trump sûdê ji wan ezmûn û astengiyan werbigire. Lê tevî amadehiya wan, astengî li ser erdê hene. Ango, tişta ku li Sûriyê qewimiye, weke mînak, pêwîstî bi rêkxistina helwesta Amerîkî heye. Tişta ku li ser erdê li Iraqê qewimiye, di egera vegera hin şaneyên DAIŞ'ê de. Tişta li Xezzeyê diqewime û tişta ku dikare ji bo dawîlêanîna rewşê li wir bê kirin. Ev hemû girîng in. Bêguman, tev re heke em li başûr binêrin ango Yemen û tişta ku mîlîşyayên Husî dikin, pêwîstî bi biryarên yekalîker heye. Ez bawer dikim ku ew sê mehên li pêşiya Trump ji bo wergirtina van hemû helwestan, ew û cîgirê serok û tîm bi giştî dê ji demên herî girîng be ji bo navçeyê. Belê, baş e. Çi wezîrê derve be, çi wezîrên din bin, çi encûmena asayîşê be. Doktor, baş Kurdan nas dikin ew kesên ku bi Trump re wê kar bikin? Bila em rastgû bin, her yek ji wan berpirsan xwedî dîrokeke siyasî ye. Bila em ji Wezareta Derve dest pê bikin. Wezîrê nû Marco Rubio yek ji wan kesan e ku qala pêwîstiya parastin û dabînkirina parastina gelê Kurd li deverê kiriye, bi taybetî li Iraq û Sûriyê. Dîrokeke ji wan daxuyaniyan heye. Bi rastî peywendiya xwezayî di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û pêkhateya Kurd de bi taybetî li Iraqê û paşê jî li Sûriyê pêwîst nake were bibîrxistin. Raya giştî li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê piştgiriya bingeha mafê gelê Kurd û hevalbendên wan dike ji kêmîneyên neteweyî yan jî komên neteweyî yên din ên herêmê ku ewlehiya wan hebe. Ev girîngtirîn tişt e, ewlehî. Ya duyem ew e ku niha geşbûneke wan li ser asta aborî heye. Ev jî ne tiştekî hêsan e di rewşa niha de, çi li Iraqê yan li Sûriyê be. Lê ez dikarim bibêjim ku wezîr û alîkarên wî yên bilind dema li kongreyê yan li encumena pîran bûn, Helwestên wan ên baş hebûn di piştgirîkirin û fêmkirina pêdiviyên gelê Kurd ên li herêmê de. Aha, tiştekî din pirs bikim. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî berî berdora şeş salan li Davos hevdîtinek li gel Trump pêk anî. Piştre di van mehên dawê de li Parîsê jî Donald Trump dît. Li gor nerîna te ew hevdîtinên Nêçîrvan Barzanî li gel Donald Trump wê tesîra wê li ser Herêma Kurdistanê bi taybetî li ser meseleya Kurd çi be? Bêguman yekem ew wêneya ku hat belavkirin bandora wê îro zêdetir e ji ya di rabirdûyê de hebû, her çend heman wêne ye jî. Serokê Amerîkayê û Serok Macron û Serokê Fransayê li gel Serokê Hikûmeta Kurdistanê diaxivîn. Ji wê wêneyê diyar bû ku têgihîştinek li ser asta kesayetî heye û ev jî girîng e. Diyar bû ku piştgiriyek heye, çi di vê kongreyê de yan di raya giştî ya Amerîkî de ji bo pêwîstiya nêzîkirina zêdetir a peywendiyan. Ji ber ku pêgeheke pir taybet a Serokê Herêma Kurdistanê li navçeyê heye, dikare rola aliyê piştgir di her danûstandineke aştiyê de bilîze, ne tenê di navbera Îsraîl û Ereban de. Lê em behsa Iraq û Sûriye û Tirkiye û welatên din dikin. Ev niha diyar bûye. Bêguman piştî ku Serok Trump diçe Qesra Spî, divê çavdêriya van peywendiyan were kirin ku bi dîtina me herî kêm mîsûger e. Lê îro ev ne bes e û zêdetir tê xwestin ji ber ku krîz li herêmê mezin in. Ji ber ku rola Kurdistanê her çend herêmek ji herêmên Iraqê ye. Lê herêmeke pir taybet e. Destkeftên ku hatine bidestxistin di nava vê herêmê û di nava vê hikûmetê de ne tenê leşkerî ne di rûbirûbûna terorê de. Li Hewlêrê binêre îro çawa bûye yek ji bajarên mezin ên serkeftî li herêmê. Lewma pêwîst e li ser îdareya Trump û Kongresê û ez dibêjim Yekîtiya Ewropayê jî pireke ji cîhana Rojava ber bi Kurdistana Iraqê û bi hêviya Xwedê ber bi Kurdistana Sûriyeyê ve ava bikin piştî çareserkirina van hemû pirsgirêkan. Welî, tiştekî din min xwest bizanibim, gelek kes vê yekê meraq dikin, Trump wê siyaseta berê li Iraqê bimeşîne yan jî wê siyaseteke nû bimeşîne? Meselen îhtîmal heye ku Trump biryarê bide û hêzên Amerîkî ji Iraqê derkevin? Armanceke demdirêj ya Serok Trump heye û soz daye bingeha xwe ya civakî û dengderan ku bixwaze hêzên Amerîkayê bi awayekî hêdî hêdî vegerin Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ev li ser bingeha dawîanîna li şeran û vegerandina hêzên Amerîkî bo Amerîkayê hatiye hilbijartin. Lê dibe ku şîrovekaran fêm nekiribe ku di navbera biryara vegerê û veger an vekişîna van hêzan de divê rewşeke babetî li ser erdê hebe ku rê bide vê yekê. Ev rewş jî yekem parastina hevalbend û hevbeşên li ser erdê ye ku ji aliyê terorîstan ve ji derve ve êrîşî wan tê kirin. Li hemberî gefên wan bêne parastin. Ji bo ewlehî û selametiya Kurdistan û Iraqê û bi giştî jî hevalbendên li herêmê. Ez behsa hemû hevalbendiya erebî dikim, weke mînak Urdun, Îmarat, Siûdiye û Misir û hemû civakên medenî yên herêmê. Divê şiyaneke van tevan hebe, çi bi kom an takekesî ku bikaribin xwe biparêzin. Lewma ez wer dibînim di destpêka vê îdareya nû de em bilindbûna piştgiriyê ji bo hevbeşan bibînin da ku bikaribin xwe bi xwe, xwe biparêzin. Ev jî girîngtirîn nehênî ye di acendeya Serok Trump de. Armanca dawî ew e ku ev pêkhate bibin hêzek ku bikaribin xwe biparêzin û hevbeşiya wan li gel Washingtonê hebe. Lê pêwîstiya vê bi amadekirin û rêkxistinê heye. Di derbarê vekişînê de jî Serok Trump gotiye bi aşkere behs nake. Ji bo van biryaran li gel serkirdeyên leşkerî û îstixbaratî û yên din dicive da ku bi awayekî stratejîk biryarê bidin ka çi bikin. Bila em nimûneyekî gelekî zelal bînin. Şiyanên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li Kurdistana Iraqê Ew şiyanin ji bo rûbirûbûna terorê ne. Ango eger baweriyek li Washingtonê hebe ku her gefek li herêmê li ser vê pêkhateyê bi dawî hatiye, bêguman hebûna Amerîkayê wê kêm bibe. Lê eger îdareyê dît ev jî piştî çend hefteyan em ê bizanibin ku metirsiya vegera wan hêzên terorîst heye ku xwe bi cîhadî yan tiştên din bi nav dikin an mîlîşyayên girêdayê rejîma Xumeynî li Îranê, eger ev metirsî vegeriyan, wê demê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo hevbeşiya li gel hevalbendên xwe amade dibe. Dema rewşa metirsîdar bi dawî hat, bêguman dest bi hizirîna vekişînê yan cihguhestinê dike. Baş e. Wê çi bîne serê Îranê Donald Trump? Yanî dibe ku îtîfaqekê rêkeftinekê li gel Îranê bike yan jî destê xwe bixe qirika Tehranê wê çi bike Trump? Serok Trump çend caran di hefte û mehên borî de piştî dubare hilbijartina wî ev pirs jê hatiye kirin û dibêje, Yekem ez ê biçim Qesra Spî, li gel îdareya xwe kom bibim. Li gel berpirsên ewlehiya neteweyî û siyaseta derve nirxandinê bikim û piştî wê biryar bidim. Biryar û projeyên li Washingtonê dibe ku îmzakirina rêkeftineke nû li gel Komara Îslamî ya Îranê be ku desthilatdarên Îranê tenazulên gelekî mezin tê de bikin da ku rewş li herêmê aram bibe. Ji wê rewşê heta livîneke Amerîkî, dibe ku Amerîkî û Rojavayî û Erebî, dibe ku rola Îsraîlê jî tê de hebe. Eger Tehran li ser dirêjepêdana rûbirûbûnan û dirêjedana şeran û piştgiriya terorê berdewam be, îhtimala wan hemûyan heye, ji aştiyê heta şer. Lê meylek li ba îdareya Trump heye da ku bikaribe danûstandinan li gel rejîma niha ya Îranê bike. Ev jî yekem divê Îran piştgiriya wan mîlîşyayên herêmê neke ku gefan li Rojava, bi giştî li gelên herêmê dikin. Tişta li Yemenê diqewime weke mînak, berdewamiya bombekirina Husiyan li ser armancên nav axên navdewletî yan teva li herêmê yan li Îsraîlê. Îdareya Trump vê yekê qebûl nake. Ez dikarim bibêjim, dibe ku asteng li pêşiya Husiyan hebin eger di vê mijarê de berdewam bin. Mijara dîlan li Xezzeyê. Trump gotiye ev ne tiştekî nû ye. Divê di zûtirîn dem de bên azadkirin berî ku ew biryarekê bide ku rehendên wê neyên zanîn. Lê biryar daye û bi zelalî gotiye divê ev mijar bê yêkalîkirin. Ji ber vê divê şerê Xezzeyê bi dawî bê. Sêyem, di derbarê Lubnanê de, bêguman bi nêrîna îdareya Trump divê biryara 1559 bê bicîhanîn ango bêçekkirina hemû mîlîşyayan û radestkirina wan bi artêşa Lubnanê. Digel vê yekê jî rewşek li nava Îranê heye. Ji bo vê rewşê bersiva me tune. Lê gelekî zelal e ku berdewambûna serkutkirina civaka medenî li Îranê û îdamkirin û girtîgeh, Ev ne tenê mijareke Amerîkî ye. Niha bûye navdewletî. Li ser bingehê van hemûyan eger heye û Trump jî gotiye dibe ku danûstandinekê bike ji bo rêkeftineke gelekî baştir ji rêkeftina atomî ya Îranê. Eger rejîm bi vê rêkeftinê negihîşt tişta ku Trump dixwaze, wê demê em ê siyaseteke cuda ya Amerîkî jî bibînin. Baş. Werim ser meseleya Sûriyê û HTŞ'ê, Heyet Tehrîr Şam û Ehmed Şer'a wê Trump di dema desthilatdariya xwe de wê Tehrîr Şam û Şer'a ji lîsta terorê derxîne? لا أحد يعرف بالضبط بأي اتجاه كما قلنا هذه المقابلة. Kes bi tevahî nizane bi kîjan hêlê ve diçe. Wek me got, Ev hevpeyvîn berî çûna wî ya li ser kar e. Lewma divê em li bendê bimînin. Li gel berî çûna Qesra Spî bersivê dixwazin. Em vê dibêjin, rewş li Sûriyê ji kokê ve guheriye. Rejîma Beşar Esed hebû, hebûna leşkeriya mezin a Rûsyayê hebû. Mîlîşyayên Îranî li nava Sûriyê hebûn. Komên ku di desteya Tehrîr El Şam de hebûn, tenê li Idlibê bûn. Piştî guherînên mezin ango derketina van mîlîşyayan û desteya Tehrîr El Şamê bo Helebê û bajarên mezin ên Sûriyê û destbiserdagirtina biryara siyasî ya dewleta Sûriyê, pêwîst e ji bo vê mijarê alîkarên Trump biryarekê bidin an jî pêşniyara hin binyaran bikin. Trump hîn negotiye çi biryarekê dide. Wî gotiye rastiyeke înkarnekirî heye ku van mîlîşyayan bi kiryar piraniya Sûriyê kontrol kirine. Lê ne tevahiya Sûriyê. Her wiha ji aliyê dewleta Tirkiyê ve piştgiriya wan tê kirin. Wî qala wê yekê kiriye ku Serok Erdogan nas dike, ango dê hewla danûstandinê li gel dewleteke endamê NATO'yê ku Tirkiye ye, bide. Ango du aliyên sereke di vê mijarê de hene. Dibe ku sê. Aliyê yekem Tirkiye ye ji ber ku li pişt desteya Tehrîr El Şamê disekine û bihêz dike û piştgiriya wê dike. Dewleta Îsraîlê heye ku vêga ji tişta ku li başûrê Sûriyeyê diqewime nîgeran e. Lewra dibe ku hikûmeta Îsraîlî bi kiryarî piştgiriya hin koman li ser erdê bike da ku ew mîlîşya gelekî nêzîkî cûlanê nebin. Her wiha sêyem, welatên erebî dûrî meydanê ne. Lê pêgeh û helwesta wan li ba Trump girîng e. Bêguman komên medenî li ser erdê hene. Pirsgirîka Bakurê Rojhilatê Sûriyê heye ku piraniya wan Kurd in û li gel wan kêmîneyên Erebên Sunnî û Mesîhî hene. Li başûr Durzî hene. Her wiha tişta ku li herêma Elewiyan li Laziqiyê û li cihên din diqewime heye. Wate divê Trump van hemû mijaran lêkolîn bike da ku serok di danûstandinên xwe de li herêmê li gel Tirkiye û Îsraîl û welatên Erebî bikaribe biryarên guncaw bide. Armanca wî aramkirina rewşê ye. Her wiha afirandina rewşeke ewlehî ya pejirandî ye. Armanca wî ya duyem ew e ku DAIŞ venegere deverê. Bêguman me bihîstiye helwesteke Amerîkî dê hebe ku daxwazê ji desthilatdarên niha yên Şamê dike berdewam nebe li pêşveçûna leşkerî û belkî danûstandinê li gel wan aliyan bike. Lewma zêdetir tişta em dibihîzin ew e ku danûstandin li gel Desteya Tehrîr El Şamê tê kirin. ku gelek kes li vir li Washingtonê û li Kongreyê wê tawanbar dikin ku hîn jî li ser lîsteya terorê ya Amerîkî ye. Bêguman gotûbêj di navbera her du aliyan de dê hebe. Di navbera îdareya Serok Trump û Desteya Tehrîr El Şam de bi rêya Tirkiyê. Lê li hemberî daxwazeke Amerîkî heye ku karên leşkerî di vê qonaxê de bên rawestandin. Doktor Welîd, meselen çekdarên ser bi Tirkiyê ve, grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve, Tirkiye bi xwe jî hem Kobanê tehdîd dikin, hem hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê tehdîd dikin û êriş dikin û bombabaran dikin û sivîl tê dibine qurbanî. Trump li gor nerîna te wê rê li ber wan êrişên Tirkiyê bigire? بالنسبة للتحليل المركزي في الدولة الأمريكية. Bi hûrnêrîna li dewleta Amerîkayê her wiha bi baweriya min Serokê Hilbijartî Trump mijara ku li ber çav digire ew e ku her tiştî nirxê xwe heye. Bila em xirabtirîn egeran li ber çavê xwe bigirin. Eger serkirdayetiya Tirkiyê li Enqerê û di ser hemûyan re Serok Erdogan biryara kiryareke leşkerî ya mezin bidin li herêma Kurdên Rojava yan Hesedê, mixabin gelek encam li ser erdê dê derkevin ku hemû kes pê razî nabin. Ji ber ku her şerek bi taybetî di navbera dewleteke endamê NATO'yê û aliyekî de ku di bin parastina hêza leşkerî ya Amerîkayê de ye, Dê bibe sedema rewşeke ku me di rabirdûyê de nedîtiye. Encamên destpêkê dê li ser aboriya Tirkiyê û bêguman li ser aboriya Sûriyê derbikevin. Ev mijarekî gelekî girîng e û şiyana danûstandinê ya Trump tê de heye. Duyem, li ser erdê ev rewş yekalî nake. Pêwîst e bi kiryarî rêz li taybetmendiya Kurdan were girtin, dûrî rêxistinên siyasî û kêmîneyên din. Ev rastiyeke înkarnekirî ye. Ev alî li Sûriyê alîkariya civaka navdewletî di rûbirûbûna DAIŞ'ê de dike. Ev rastî ye. Gelo di paşerojê de dê biguhere? Gelo çareserî li nav axa Sûriyê dê hebe? Ev niha mijareke dûr e. Lê îdareya Trump ji roja yekem ve heta ku pê bê kirin dixebite û ji bo ragirtina agirbestê li nav axa Sûriyê û yekalîkirina rûbirûbûnan. Bêguman daxwazên dewleta Tirkiyê hene û îdareya nû jî dê guhdariyê lê bike. Bi baweriya min rastiyeke amade li Sûriyê heye. Rastî ew e ku hêzeke leşkerî nû hatiye Şamê. Ev rastî ye û divê tevger pê were kirin. Ez bawer dikim ku karê pêşîn ê Desteya Tehrîr El Şamê li navxwe ye. Li bereyên li gel Kurdan, li gel Durziyan yan Erebên koçer an yên din. Navxwe ango civaka medenî ya Sûrî. Tişta em niha di vîdeoyan û belgeyan de ku digihin me dibînin ew e ku di dawiyê de divê şêweya dewleta Sûrî bê yekalîkirin. Gelo dewleteke navendî ye ku pirrengiyê qebûl nake? Gelo dewleteke olî ye ku lîberaliyê qebûl nake? Ev pirsên mezin in. Ne li ser aliyan in. Danûstandin dikare li ser aliyan were kirin. Li vir em çavdêriya pêşketina peywendiyan li navbera civaka sivîl û desthilata niha li Şamê dikin. Ev jî gelekî pêşveçûnên pêşerojê yekalî dike. Baş. Tiştekî din Doktor Welîd Faris, Kurd gelekî meraq dikin û dixwazin bizanibin bi rastî wê Trump Amerîka alîkariya xwe ji bo hêzên Sûriya Demokratîk û Kurdan li Sûriyê berdewam bikin? هذا أمر بات أمن قومي أمريكي بغض النظر. Ev mijareke taybet a ewlehiya neteweyî Amerîkî li gel her îdareyekê bû. Ji ber ku pabendiyeke Amerîkî ya îdareya niha û bêguman îdareya nû jî bi çendîn mijaran heye. Yekem, Hevbeşî di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û vê desthilata xwecihî li bakur rojhilatê Sûriyê, ango Hesedê, ku bi awayekî bingehîn û mezin di rûbirûbûna DAIŞ'ê de beşdar bû. Divê ev mijar li ber çavan bê girtin. Duyem, metirsiya DAIŞ'ê hîn jî maye. Dema em vê yekê dibêjin ne tiştekî folklorî ye. Tirsek heye ku DAIŞ'î bêne azadkirin eger rûbirûbûn çêbibe, bi taybetî jî di navbera Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ya ku Tirkiye piştgiriya wan dike û Hesedê de. Eger rûbirûbûn çêbû, Trump naxwaze rûbirûbûn çêbibe. Lê eger çêbû hêzên li ser erdê nikaribûn bi hezaran şerkerên DAIŞ'î kontrol bikin. Ev dê bibe pirsgirêk ji bo hemûyan. Ji ber ku xeteke zelal a cudaker di navbera DAIŞ û Kurd û Erebên Sunne û Mesîhiyan de heye. Dikare bê zanîn kî kî ye. Lê eger DAIŞ li Sûriyê belav bû, li cihên ku niha hêzên Desteya Tehrîr El Şamê kontrol kirine, tirsek heye ku tevlîhevî çêbibe û neyê zanîn kî DAIŞî ye û kî ne DAIŞî ye di nava HTŞ'ê de. Wê demê rewş dê gelekî zehmet bibe. Ji ber ku DAIŞ dikare vê desteya niha bixapîne. Deste bi şiyan û bi hêz in. Lê wek me di deh salên borî de dît çawa DAIŞ çû nav binkeyên leşkerî û gelek kesan nikaribû bizanibin ev rêxistin kî ye û rêxistina din kî ye û di encamê de Desteya Tehrîr El Şamê parçe bû. Ev mijarek e ku Desteya Tehrîrê pê dizane. Tirkiye dizane û hemû dizanin ku karê pêşîn kontrolkirina DAIŞ'ê ye. Pêwîstiya vê jî bi rêkeftineke herêmî heye. Di rewşa niha de ev cihên ku hêzên DAIŞ'ê tê de ne li Sûriyê hîn jî di bin kontrola Hesedê de ne. Lê eger ev kontrol nema Xwedê dizane wê çi biqewime. Lewma çêtir e ji bo îdareya Serok Trump ku rewşa niha were kontrolkirin û li çawaniya rêlibergirtina belavbûna DAIŞ'ê were mêzekirin. Ji ber ku DAIŞ'a duyem dê bihêztir û hovtir be ji DAIŞ'a yekem. Doktor gelekî spas mala te ava ku ji Amerîka ji Washington mîvanê min bûyî. Doktor Welîd Faris rawêjkarê berê yê Serokê Amerîka Donald Trump. Gelekî spas doktor. Silav û rêz ji bo we hemûyan.